Kedereke şirîn e çavên te bo wan aşiq û sewda ser im. Pirtûkeke kevnar û ayeteke pîroz e, dixwînim lê nikarim biqedînim. Gava pêrgî çavên te tên. Hemû êşên min aş dibin. Ew ne tene du çav in, du rûbarên kûr in. Ku dilê min di wan de derman dibe. Çavên te helbesteke qedîm e li ser kaxizan. Çavên te penageha evîndarên bê cih û bê war e. Ku ez tê de winda dibim, cîhan disekine. Ronahiya wan tariya emrê min hildiweşîne. Wekî kaniya, wekî kaniya ku ji kûrahiya zinaran hêviyan dimeyîne. Hêvî diherike ji wan herdu bîbikan. Demek wekî payîzeke xemgîn û hûrik. Demek wekî buhara ku mizgîniya gulan tîne. Ez deryagerê wê deryayê me ku tu carî jê dernakevim. Ez tu birçiyê wan çavan im ku wek nan û av pîroz in. Ku tu dûr dibî, dinya di hinavê min de dibe erdhej. Ku tu nêzîk dibî, kolanên dilê min dibe cenc bo zarokên agir û rojê. Çavên te şahîdiya xemgînî û bextewariya min dikin. Ew pirtûka herî xweş a ku behsa jiyana bi wate dike. Çavên te helbesteke qedîm e li ser kaxizan. Çavên te penageha evîndarên bê cih û bê war e. Ku ez tê de winda dibim, cîhan disekine. Ronahiya wan tariya emrê min hildiweşîne. Wekî kaniya, wekî kaniya.